Komeleya mafên mirovan a şaxa Diyarbekir bi şandeyekê serdana girtîgeha tîpa D ya Diyarbekirê kir û bi hevserokê DBP'yê hatî girtin keskîn bayindir re hevdîtinek pêkanî. Piştî hevdîtinê şandeya Komeleya mafên mirovan li ber girtîgehê daxuyaniyek da çapemeniyê. Di daxuyaniyê de mafnasan balkêşandin ku li Tirkiyeyê daraz neser bixwe û bi biryarên nehiqûqî siyasetmedar tên girtin ku ev yek rê li ber çareseriya pirsgirêkan jî digire. Ji ber bêhûquqî û biryarekê bi siyasî hatiye girtin, ew jî viya dibêje Tirkiyeyê ana ji bona adeletê û ji bona hukukê da rastî meriya nikane peyva bibêje ji ber ku nîzam û qayde ji dijî hukukê hukuk ketiye bin bandora siyasetê û siyaset çawa bixwaze wisa dike. Hukuknasan di daxuyaniyê de balkêşandin ku siyasetmedarên hatine girtin ji ber nasnameya xwe ango ji ber kurdbûna xwe hatine girtin. Hukuknasan dan zanîn wan li dosyaya girtiyan jî nihêrîne ku girtina wan berdewamiya pêvajoya girtina siyasetmedarên ku dixwazin pirsa Kurd çareser bikine ye. Selahattin Demirtaş'ın Dadgeha mafên mirovan a Ewropayê ji bo girtin û darizandina Selahattin Demirtaş gotibû helwesteke siyasî ye. Dadgehê gotibû ku baweke aşkere madeya hejdemîn a peymana mafên mirovan hatiye bin pêkirin. Wata wê jî ew e ku desthilat darazê li hemberî opozisyonê bû fişaran bikartîne. Girtina keskîn bayindir jî berdewamiya wê pêvajoyê ye. Di 23 berfanbarê de li Diyarbekirê hêzên asayişê avê tibûn ser avahiya Partiya Herêmên Demokratîk DBP û hevserokê DBP keskîn bayindir jî tê de 14 kes hatbûn binçavkirin û siyasetmedarên Kurd jî gotibûn nayê xwestin Kurd siyaseta demokratîk bimeşînin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.